Vê carê jî em dîsa çûne cihek gelek girîng, cihek gelek rengîn, cihek gelek xweş. Vê kerê em çûne Şirnexê, Uluderê û Hîlalê. Ne holum ne holvanim herê bi holê evdal bûkê. Ne holum ne holvanim lê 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 bi holê lê lê bi holê. Helol li vê derê novî û şêxan a. Ev deron hem lê. Gundê me yê Helol keve destê me yê rostê li vi milele li 5 kîlometre li Avoza. Em notîsiyê şo derê hotî vi derê. Em koçbar bî ma gundê xwe bade em hotî vi derê ji notîsiyê û her dem vi derê. Belê em şiripin hotîn. Şu anki novî wî Yeşilyuva. Yani Uludere'nin bir mahallesi. Yanî dibên Hocî Beyro Şilit. Yanî her du mintaqa Bolî hikimdarî Mîrî Boto ev her du eşîran e. Dey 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 rûbar.